Navê min Selah Ferman, ji xelkê gundê Ezîziyê. Gundê Ezîziyê nêzîka bajarê Til Temir 12 kîlometr rojavayê wê dikeve. Li ser rêka Serêkaniyê. Hemû xelkê gund Kurd in û karê çandiniyê dikin. Nêzîka 50 heta 60 malî tê heye û jimara neşteciyê wê nêzîka 200 heta 300 kesî heye. Gelek cara xelkê gund hatiye koçberkirin û niha gund di destê çeteyên Tirkiya de ye û halê hazir gund hatiye xirakirin û li şîna wî hêleke berevanî eskerî hatiye avakirin bi destê wan çeta û hemû xelkê wê hatiye koçberkirin û çûye nav bajêra wek Til Temir û Dirbêsiyê û Amûdê û Qamişlo.